Niha ez ê biçim Şamê li ser heman babetê, yanî li ser heman wê rêkeftina ku li ser Şêx Meqsûd Eşrefiyê çêbûye, peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn ji Şamê li gel min e. Hinek agahî li cem wê jî hene. Solîn bi xêr hatî. Çi agahiyên di derbarê vê rêkeftina li ser Şêx Meqsûd Eşrefiyê li cem te hene? Belê, ev zêdeyî heftiyekê ye ku bi şev û ro komicivîn û rûniştin çêdibin di navbera hêzên asayîşa girêdayî hikûmeta Sûriyê û rêveberiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi şev û ro da ku vê rêkeftinê emze bikin. Heta duh êvarê jî 17 xal bûn lê îro sibehê bû daketa 14 xalan û hate emzekirin ku ev jî destpêk e ji bo Cibicîkirina rêkeftina di navbera Ehmed Şer'a û Mezlûm Ebdê de çêbûbû beriya demekê. Destpêka vê rêkeftinê yan cibicîkirina wê ew e. Gereka hêzên asayîşê yê ku hene di hundir wê taxê de ew jî hejmara wa hewîrdorî derdora 1500 hêzên asayîşa ku girêdayî Rêveberiya Xweser e ew ê li cihê xwe bimînin û gereka bi şert yan jî bi mercê ku 500 kes heye ji Hêzên Sûriya Demokrat di hundirê her du taxa de gereka ew derkevin û berê xwe bidin Bakur û Rojhilatê Sûriyê û herêmên Rêveberiya Xweser. Mercê dîtir jî ew e ku hêzên asayîşa girêdayî hikûmeta Sûriyê li cihê xwe bimînin li hewîrdorê her du taxa û ti komên çekdar derbasî van taxan nebin lê bi şertê ku hemahengiyeke bilind di navbera her du aliyan de hebe û gera asayîşa hikûmeta Sûriyê bi civînan û bi gerê ku heger di nava taxan de çêbibe li gorî hewcedariyê ew ê çêbibe lê bi tevahî gereke ew komên çekdar yan jê asayîşa hikûmeta Sûriyê derbasî wan taxan nebe. Min dixwest ez wê yekî jî bêjim ku gereka ew komîteyên ku çê bibin di pêşerojê de û ofîsên ku çê bibin yê ku rêveberiya her du taxa xwestibû ji hêzên asayîşa Sûriyê, hikûmeta Sûriyê ku hevbeşiya hevserokatiyê hebe di her komîteyekê de. Ev ji yek li cem hikûmeta Sûriyê nîne lê tekez kiribûn rêveberiya her du taxa ku gereka bi jin û zilam bi hevbeşî hebe di wan taxa de yan jê di wan komîteyê ku wê çê bibin fermî di hikûmeta Sûriyê de. Min dixwest ez wê yekî jî bêjim ku wê çavdêrî gelekî hebe li ser van xalên rêkeftinê yan jê cibicîkirina wê na ji her du aliyan ve ji bo çavdêrî hebe binpêkirinên çê nebin ji ber ku heta duho jî ji her du aliyan dihatine girtin lê piştî rêkeftina îro gereka çavdêrî hebe ku binpêkirin çê nebin. Min dixwest ez wê yekê jî bêjim mijara herî giring gereka cibicî bibe ew jî di rojên pêş de gereka her du girtiyên ku li cem her du aliyan na yên asayîşê û hêzên Sûriya Demokrat zêdetirî 103 kesî hene ku ew girtîna li cem hikûmeta Sûriyê yan jî beriya wê cem komên çekdar bûn û hinek girtî jî yê ku ew asta wa bilind e yê ji HTŞê û ji komên çekdar jî li gel HSDê ne û li gel asayîşa rêveberiya xweser in. Hikûmeta Sûriyê teke ser wê yekê dike ku gereke ew girtî di eynê wê grûpê de derkevin hemû bi hev re lê rêveberiya her du taxan dibêje gereka bi grûp grûp derkevin ew girtî ne di heman demê de. Lê ev yek jî ji bo cibicîkirina rêkeftinê belkî metirsiyê rêveberiya taxê jî hene. Min dixwest ku ez wê jî bêjim ku gelekî tê gotin ser sosyal medya ku 40 cenaze hatibûn ketibûn destê Hesedê de yan jî Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ew yek heta wek niha nehatiye cibicîkirin. Min dixwest ez wê bêjim ku beriya demekê cenazeyên Hesedê û Asayîşê hebûn, hinek ji wa jî jin bûn, fermendar û rêveber bûn. Ketin di destê Hêzên Sûriya Demokrat de lê ew cenazeyên ku heta weke niha ji beriya sê meha ve li Minbicê ne di beradeya de ne û ew berade jî kar ne yanî bêkar in karê wa yanî berade nayne şoxlandin ew cenaza heta weke niha di cihê xwe de ne gelek cenaze ne yê Hêzên Sûriya Demokrat hejmareke mezin jî ji Yekîniyên Parastina Jinê jî hene di wa beradeyan de lê ew rêkeftin ew Di qonaxa duyemîn de ye ji vê rêkeftinê. Ew niha hêzên girêdayî hikûmeta Sûriyê tekez dikin ku em dixwazin wan cenazeya radestî hêzên Sûriya Demokrat bikin lê heta weke niha ew radest nebûne. Min dixwest ez wê yekê jî bêjim ku dosyayên ku hîn. Di vê qonaxê de nehatine cibicîkirin, nayên cîbicîkirin niha heta ku çavdêrî bi dawî bibe. Ew jî mijara vegera xelkê Efrînê ye ji bo Efrînê. Gelek malbat hene, xelk hene ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne û ewna berê jî endamê Rêveberiya Xweser bû, karmendê Rêveberiya Xweser bûn û Hêzên Sûriya Demokrat jimareke pir mezin heye ku li Şehbayê bû, Şêx Meqsûdê bû, li Til Rifetê bû, li herêmên Rêveberiya Xweser in, di kampa de ne. Ewna jî hê ew mijar nevebûye û rêkeftin serê nehatiye kirin ku vegerin bi ewle li Efrînê. Ez dixwazim wê yekê bêjim ku hikûmeta Sûriyê metirsiyê wê hene heta weke niha ji komên çekdar yê ku hîn derneketine bi temamî ji Efrînê. Ji bo wê jî dibêjin ku ti karewaneke ji wa xelka wê nevegerê Efrînê niha heta ku ew komên çekdar ji Efrînê derkevin yek ya di duwa jî xelkên penaber yê ji herêmên dîtir yê Sûriyê ew jî ji Efrînê derkevin ta ku karibin ev xelkê karmendê Rêveberiya Xweser bûn berê ku heger biryara xwe bidin û vegerin nav milk û malên xwe li Efrînê ew jî bi ewlehî bê binpêkirin. Solîn te behsa Efrînê kir. Dema ku tu çûyî Efrînê ez ne li vê derê bûm, li Almanya bûm. Lê min xwest pirs bikim te rewşa Efrînê çawa dît? Rewşa xelkê te çawa dît? Belê, beriya niha her gundek li Efrînê 366 gund heye. Her gundek li Efrînê checkpointek hebû ji wan komên çekdar yê ku bi rojane binpêkirin dikirin di heqê wan malbat û xortan de û kesên xelkê wê derê ku li wir mabûn. Ew checkpoint vale bûne lê hîn gundin mane ku Emşat û Hemzat hêzên wana tê de ne heta weke niha derneketine. Li gorî jêderekî taybet ku ji me re got dema pêş de wê ew komên çekdar yê girêdayî Emşat û Hemzat wê derkevin sê navendê xwe wê li hewîrdorê Efrînê bi cih bimînin lê bi temamî dernakevin li gorî zanyariyên heta weke niha destê min de û biryara heta weke niha ku wê di sê navendê xwe de li hewîrdorê Efrînê bimênin û lê wê ji temamiya gunda û bajar derketina tiştî ku min bi çavê xwe dîtî û hêzên asayîşa hikûmeta Sûriyê di nava bajar de di nava gunda de ye ew xenqandina ku ez karim bi nav bikim ya ku li ser xelkê bû rastî heta radeyekê çûye yanî lê xelk melûl e westiyane ji ber ku rewşa aborî gelekî zehmet e li Efrînê xelk gelekî dilxemgîn e dilgiran e û gelekî kêfxweş bûn jî ku Rûdawê ketiye di nava gunda û bajarê Efrînê de ku gotin me ji nû ve karîbûn ku em biaxivin û em dengê xwe bigihênine hemû xelkên me yê Kurdî yê li hemû asta Kurdistanê. Gelekî spas Solîn Mihemed Emîn ji Şamê.